Silav û dem baş bînerên hêja xoşhalim ku di bernama Rojava Germ em careka din bi hev re ne belê bînerên hêja ev hefteye dê behsê dawê rewşa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê keyin bi gotûbêjkirin li ser evê mijarê jî li stûdyoyê me gelek mêvandariya berêz Hozan Efrînê rojnamenivîs kiriye Kekê Hozan tu gelek bi xêratî ser ser û ser çavan. Belê berêzan belê ku berê ku digel Kekê Hozan em biçîne ser mijarên bernameyê me raportek heye li ser rewşa Sûriya bila bi hev re temaşe bikîn. Di çend rojên dawiyê de piştî ku li herêma Heleb û Idlibê de Hêzên Sûriya Demokratîk hatin ragihandin, êrişên grûpê tundrew yê El Nusra û Ehrar ul Şam li ser deverên Kurdî zêde kiriye û ya herî balkêş jî bi hatina Rûsya bo nava Sûriya piraniya hêzên radîkal û tundrev bûne yek û pêkve êrişî Kurdan dikin û ragihandina Ereb û Tirkiya jî bi zanebûn handana van pevçûna didin. Pêla êrişên Ehrar ul Şam û Cebhet ul Nusra destpêkê di girtina rêka Efrîn û Helebê dest pê kir û hemî rêkên hatijûyê daxistin û bi vê yekê jî sinûrdan neman û dest bi kuştina xelkê sivîl yê Kurd kirin û bi hezara çekdarê xwe li derdora Efrînê kom kirin û ew bajar kirin dorpêça xwe da û bi topê giran êrişî gundên ser bi Keleha Saman û herêma Atmê kirin. Piştî ku wan terorîstan nekarîn li herêma Efrînê encam werbigirin, vê carê êrişa herêma Şêxmeqsûd û Eşrefiyê li Helebê kirin û heta niha bi dehan xelkê sivîl hatine kuştin û birîndarkirin. Terorîstên navbirî her wiha ji bilî êrişên ser bi Helebê êrişekî berfireh li derdora Ezazê jî dest pê kirine û heta niha 37 xelkê sivîl jiyana xwe ji dest dane û bi sedan kesê din jî birîndar bûne. Çavkaniyên herêmî diyar dikin piştî ku çekdarên Ehraruşşam û Nusra nekarîn li van sengera de şikest bi hêzên YPG û Qesdê bînin, daxwaza alîkariyê ji Tirkiya kirine. Û bi dehan otomobîlê biçûk ji çek û teqemenî ji derwazeyê sinûriyê Bab ul Selam de derbazî Ezazê kirine. Ji aliyekî din ve piştî ku Rûsya hêza xwe ya deryayî, asmanî û bejahî li derdora Behra Spî û qeraxên avê Qibris û Lazqiye de zêde kir, çendîn grûpê tundrew ku têd gotin ji aliyê Tirkiye ve têd piştevanîkirin, hevpeymanî saz kirin, ku pêk tên ji Daeş, El Nusra, Ehrar ul Şam û Cundul Qesa. Û li hember dijminên hevpar yên weke Rûsya, rejîma Sûriya û Kurd şereke berfireh dane destpêkirin û armanca wan ya serekî jî Hêzên Sûriya Demokratîk e ku bo xwe alternatîf dibînin. Wesa diyar e ku hevpeymaniya El Nusra û Ehrar ul Şam û Cundul Eqsa li bakurê Helebê durist kirine dê bibe sedema şereke mezin û pêçe şer di cografyayekî berfireh de berdewam bike. Bi taybet eger rola serekî ya Tirkiya di vê hevpeymanî de aşkera bibe. Pê diçe hêzên din yê herêmî û navdewletî jî beşdarî vê hevrikiyê bibin. Lê ya girîng ew e ku kîjan hêz bi hêz bibe dê çarenivîsa Sûriya dahatî jî diyar bike. Belê kekê Hozan wek ku di raportê de ji me dîtê ku bêjin bi van demên dawê em dibînin ku rewşa Sûriya aloziyek mezin bi xwe ve dibînin. Gelo eger bêjin sedema evê aloziyê çi ye? Bo çi di niha de Sûriya bûye meydana hevrikên hêzên navxweyê û navdewletî jî? Di serî de ji bo berxwedana Efrînê em silav dikin, ji bo şehîdan, malbatên şehîdan em rêz ji wan re dikin. Ji bo ev rewşa dawî bi rastî li Sûriya bi taybet piştî destêwerdana Rûsya bo karûbarê giştî li Rûsya hat ke çawa em bêjin di aliyê siyasî çawa di aliyê serbazî de niha bi aktîfane dest bi kar kiriye. Ez dibêjim berê jî hevpeymanek hebû hevpeymana navdewletî ku bi seroketiya Amerîka dihat bi rêvebirin. Wê demê de bi rastî hinek rewş cudatir bû. Lê ema piştî hatina Rûsya alozî jî dikarim bêjim zêdetir dibe û ne diyar e niha rewş ê bi çi rengî ber bi ku ve here. Çima? Ji ber ku destpêkê dema ku tenha Amerîka û hevpeymanên xwe ku ê Ewropî bûn wê demê Bi rastî Amerîka bi cidî alîkariyê Kurda jî dikir, çek jî û parastin jî û hemû tişt dikir. Rewşa Rûsya weşaxê hîn diyar nebû. Lê ema bi hatina Rûsya me dît gorankarî hatin çêkirin. Yanî berî Rûsya were Sûriyê rola Tirkiyê nemabû. Êdî Tirkiye riswa bûbû li pêşa Amerîka û li pêşa welatên Rojavayê. Lê ema dema ku Rûsya hat careke din qîmeta Tirkiyê çêbû, careke din. Amerîka jî xwe kerh kir li hember ew tiştê ku Tirkiye dike, çavê xwe vedimirîne. Rûsya êdî we pêşkeftinên ji xwe re li hember Tirkiye bi kar anîn. Heya roja ku îro jî ew teyareya wan jî ket xwar, firokoyê wan hat lixistin. Yanî alozî jî mezintir bû. Ez dibêjim ev rewşa Sûriye bi giştî alozekî ji hev derneketiye û dernakeve jî niha di vê demê de. Ema niha girîngî ew ye Rojavayê Kurdistanê ka ê di çi astê de bê parastin. Niha rêveberî heye, hikûmetek heye, du sal der dewam dike. Ev hikûmeta jî gelek welatên cîhanê wê dipejirînin û dixwazin nas bikin ji nêzîk ve û li hinek welata jî konsolgeriyê xwe tê vekirin, hazirtî tê kirin. Yanî ev karekî baş e. Lê bi hatina Rûsya ez dibêjim hinek gomanê min çêdibin yanî eno Rûsya di vê demê de ku hat dema ku Amerîka bi cidî bi rastixwe çek û teqemenî dan Kurda û Kurd dan pêş me dî Rûsya ket dewrê. Gelo di vir de pirs hene yanî Rûsya wê wekû Amerîka û welatên Rojava wê Kurda biparêzê an na? Belê. Kekê Hozan ez ê me ser rewşa Rojavayê jî lê berê hindê ez dixwazim li vê pisyarê bikim. Te behsê wê çendê kir ku di niha de Amerîka piçekê siz bûye di hevkarîkirina Kurdan yanî piştî êrişên Rûsya. Ji holekê ve em dibînin ku roj bi rojan Rûsya êrişên xwe bijin zêdetir dike di Sûriya de û di heman dem de yanî her ji destpêka bijin şoreşa Sûriyayê Tirkiye yanî her timî tevlî evê mijarê bûye. Di niha de Amerîka yanî çi rolekê dilîzit yanî çi rolekê dibînit piştî hatina Rûsya û piştî tevlîbûnê Tirkiya ji? Niha dibê ku em rastî tişta bêjin aşkere bikin. Va navkokiyê Rûsya û Amerîka ji bo berjewendiyên xwe di navçeyê de ji berê de jî hene. Carna li hevdu dikin, carna li hevdu nakin. Îro li ser Rûsî hat ket Sûriye, a da niha ew bazarê di navberê Rûsya û Amerîka de a niha li serê çi bê? Ê yekê Tirkiye û Îran. Îran aliyê Rûsya de Rûsya wê bi kar bênê li Sûriyê û Hizbullah ê bi kar bênê, di aliyê xwe de jî Amerîka wê hin hinek hêzên çekdar yekên li Sûriyê gorî xwe bi kar bîne bi rêkê Tirkiye û wê Tirkî jî bi kar bîne. Çima? Ji ber ku Rûsya dema hat, Rûsya bi awayekî pir germ hat. Yanî Rûsya hat teremera hat. Yanî hema ji xwe de got ez ê her tiştî ez ê bikim bin destê xwe. Yanî hatina Rûsya ew bû. Ji ber wê yekê Amerîka jî ew gumanê xwe çêbû. Amerîka ji ber wê yekê ji çavê xwe artaş Tirkiye re vemirand. Yanî niha ez dikê bêjim Gelek hene dibêjin wê rewşa Kurdê ê di wir de çi bê. Ez jî dibêjim niha rêkeftinek ne diyar di navberê Amerîka û Rûsya de heye. Li ser çi? Yanî heta Kobaniyê yê min ji Kobanê şûn de yê te. Yani divê baş e, belê baş e divê navberê de texmîn dibe yani. Belê divê navberê de li gor ew rêkeftina ku te behs kir yani di niha de Kurdan mifa anku sûd ji hatina Rûsya dîtine anku bijin Mifa ji êrişên Rûsya dîtin an ku bijin bi zerara Kurdan bûye? Niha bi rastî Rûsya Rûsya cî meriv nizane yani belki min bi xwe ez bi wan re rûniştim bi wefdikî wan re min min rexne jî kir bi rastî min got em nikarin emnetî xwe bi we bikin ji ber ku tarîxa we maşkere got heye min got tarîxa we ji ber ku dema Qazî Muhammed Hûn rast derneketin bi Kurdan re. Di dema Şêx Seîd hûn rast bi Kurdan re derneketin. Ji ber wê yekê em niha jî nikarin yanê em girîngî bidin. Min got ez bi xwe jî ne bi navê Rojava diaxivim. Ew wek rojnamevankî ez nirina xwe didim. Yanê ji ber wê yekê niha jî ez dibêjim Rûsya yanê em ez bi xwe şexsî ne dibêjim em girîngî zêde nedin ser Rûsya lê ema em Rûsya jî îhmal nekin. Çima? Ji ber ku niha Efrîn bixwaze nexwaze Wek ku cografiyetê Efrîn ketiye aliyê sîstema Rûsya a parastinê li Sûriyê dike. Yanî ji aliyê ber Deryayê Spî. Ew niha girêdayî Rûsya ye. Amerîka jê û vir de dike. Yanî niha Kobaniyê heya Cizîrê ketî jêr ew ê desthilata parastina Amerîka a sîstemê parastinê û Efrîn, Ezaz, Navçeyê Babê û Heleb, Şêx Meqsûd û Til Eran, Til Hasil ev navçeyê Kurdî ev ketin jêr sîstema parastina Rûsya. A niha va arta dibîne çi? Yanî ez dikarim bêjim nêzîkê milyonek û nîvek Kurd. Diketin jêr destê Rûsya, parastina wê, sîstema wê û milyon nîvek zêdetir du milyon Kurd ketine jêr sîstema a Amerîka. Niha di vir de yanî ev êrişên vê dawiyê. Yanî bêjin metirsiya parçebûnê li ser Kurdan heye li Rojavayê Kurdistanê. Ez dibêjim metirsî ê hebe eger Kurd nikaribin di navberê pêwendiyê xwe di navberê Rûsya û Amerîka de tensîqekî baş bikin, eger nekin metirsî ê hebe. Çima? Ji ber ku niha Tirkiye dibêje ez ê bi aşkere jî dibê ez ê çek bidim Cebheta Nasra û Cebheta Nasra em ê ji Qaîdê dûr xînin û em ê bikin hêzekî esasî serekî wekû dijberên rejîma Sûriyê. Wê demê Cebheta Nasra jî Aşkere dibêje Efrîn kafir in divê ku em bikin îslam. Belê ez ê me ser van êrişên ku bijin grûpên ser bi Qaîde jî lê berê hindê te behsê bijin xaleka giring kir ku te behsê çendê kir hinek lê bijin parçeyên kurdî dikevine jêr desthilata Emrîka û hinek jî li Rûsya. Niha her wek ku te jî gotî niha li herêma bijin Bakur û Başûrê Heleb bo nimûne Îdlîb, Ezaz bijin Efrîn eve bijin bûyne meydana şerê êrişek mezin li ser vê çendê ye. Baş e di vê navberê de yanî pêdivî ye Kurdan çi rolekê bilîzin yanî ewî ku dikevite ser milê aliyên siyasiyên Kurdî çê do bijin ev parçe parçebûn di navbera bijin Rojavayê Kurdistanê çê nebin. Mixabin ew parçebûna di navbera tevgera Kurdî de ew lawazî di helwêsta Kurda li hember vê karî dike û helwêsta welatên derve jî li hember me lawaz dike. Lê ez dikarim bêjim niha jî piraniya Aliyên Kurdî li gel rêveberiya Rojavayê Kurdistanê yek in, yanî ew ê beşekî biçûk mayî ke niha bi navê ENKS mayî, ew jî wekû hêzek opozîsyon xwe nîşan dike. Ez dibêjim ew jî wê zirar neke, ema zirarê dike çi ye? ENKS li Tirkiyeyê ye, li Stenbolê ye. ENKS di Îtîlafa Sûrî a opozîsyon de ye. Îtîlafa Sûrî a opozîsyon bi aşkere dibêje Cebheta Nesra ê me ye. Ema em hewl didin Cebhet Nesra em ji El Qaîdê qut bikin. Yanî eger webê kewate îro ENKS li gel Cebhet Nesra ye. Cebhet Nesra îro di bin re li gel Daiş rêkeftiye. Di wê de metirsî çêdibe ke destî Kurd di vê meseleyê de heye. Yanî ez nimûnakî bînim ev êrişên ser Efrînê heta niha ENKS'ê şermezar nekiriye. Şermezar nekiriye. Ev ez dibêjim ne mişkile ye. Yanî piraniya Kurd li gel Efrînê ne, li gel Rêveberiya Rojava ne. Eger ENKS'ê du sê çar hizb in, ew jî ne zêde mezin in. Eger ew nome û helwestê xwe wene, ez dibêjim ev jî li ser Herêma Kurdistanê dimîne ke Herêma Kurdistanê alîkariya wan dike, alîkariya ENKS'ê dike. Dibê ku Herêma Kurdistanê hewl bide Kontrolê xwe li ser ENKS'ê xurt bike. Ji ber ku ENKS'ê wekû gelek û ew jî em ji wan dibîsin, ENKS'ê ketî jêr bandora Turkman a li Stenbolê. Belê, peyama te geş baş e, bêjin rola PYD çi bûye li hember ev rêkeftina ku bêjin eger di navbera Emrîka û Rûsya hate kirin, yanî ew çi difikirin? PYD eva bêhtir ji du sal û nîva peywendiyê xwe bi Emerîka re resmî heye. Lê peywendiyeka baş digel Rûsya jî heye. Bo nimûne me dîtî ku serdanên hevserokên PYD jî çêbûne ji bo Rûsya. Ligel Rûsya jî heye. Çima? Niha ez dikarim bêjim ji mafê PYD ye û ji mafê Rojavayê Kurdistanê ye û TEV-DEMê ye. Her du hêzê mezin li dinya ji xwe re bike dost. Yanî em Rûsya em bikin neyarê xwe em ti fêdê nagirin. Em Amerîka jî bikin neyarê xwe em ti fêdê nagirin. Em ême meseleyê me çi ye? Meseleyê me kursiyê Şamê tune. Şam ne ê me ye. Kursiyê serokatiya Şamê ne ê me ye, ê Ereba ye, ê Tirkman e, ne ê me ye. Ê me Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber wê yekê em ê li Rojavayê Kurdistanê em ê sîstema xwe, em ê kursiya xwe li wir xurt bikin, em ê desthilatê xwe li wir em ê biparêzin û xurt bikin. Wê demê hin bi Rûsya re, hin bi Amerîka re. Yane nimûnekê bînim, Niha YPG bi giştî YPG bi Amerîka re pêwendî di aliyê serbazî de, leşkerî de xurt e. Ciga li we hêzên demokratîk ê Sûrî ne ku ew li Rojavayê Kurdistanê bûye hêzek esasî ji bo Sûriyê jî. Niha Amerîka piştgirî dike û hêzên hevpeyman piştgirî dike. Yanî ez dikarim bêjim niha Rûsya jî bila pêwendî hebin lê ema em ê zêdetir Bawerî xwe bi Rûsya jî nekin, ez aşkere dibêjim. Ji ber ku berê li piştê me doyî. Ema niha Amerîka ez dibêjim eger va rêveberiya niha bê Obama ez dibînim pir cedî nêzîk dibin û ez dibêjim niha Amerîka ji berê cedîtir e û Amerîka. Car car eger ne ji Amerîka be Tirkiya wê bikaribe zêdetir alîkariyê terorîsta bike. Lê Amerîka car car guhê Tirkiyeyê ew dike dibê ama dibê nêzîk nebe ji bo Rojavayê Kurdistanê zêdetir neke. Ya ez nimûneyeke herî mezin bînim her Tirkiye êrişekî dike ya gefekî li Rojava dixwe em dibînin Amerîka gavekî diavêje. Bo nimûne Dema ku Tirkiye aciz bû ku niçûa Amerîka çek didiyê, Amerîka yekser li wir li gel YPG û li gel hinek hêzê din hêza demokratîk a Sûrî ava kir. Piştî wê ji bo çi ava hêzekî giştî a Sûrî ye. Piştî wê çi bû? Gaveke din hat avêtin, Amerîka hêzê xwe taybet şand. Belê. Şand aliyê Kobanê û aliyê Belê. Em bêjin Ez behsê giringiya vê çendî jî dikim. Belê ez behsê giringiya wê çendî jî dikim ku şandina şêwermendan ji aliyê Amerîka çendê giring e lê tu kerem ke bersiva xwe xilas bike ez ê paşkayê me ser wê xalî jî. Niha ez zanim bi rastî na giringiya wê na Amerîka her tiştekê bi pratîk dike na Amerîka bi bi gotin nake. Yani em bêjin Tirkî pir êrişa dike derke Amerîka bersîv nadê. Amerîka çi dixwaze? Amerîka dixwaze berî hemû tiştî hêza taybet xwe li wir hebe. Amerîka binkeyekî xwe li wir hebe. Amerîka hêdî hêdî cihê firoka çêbike. Amerîka hêdî hêdî karê xwe li derê ew bike. Amerîka niha bi projeyê 50 sal pêş de Amerîka nêzîkî Rojava dibe. Amerîka ne bi vê rengî ye. Dibêjim yani projeya Amerîka niha ez dibêjim baştir û serkeftîtir e ji bo me jî û ji bo Amerîka bi xwe jî. Belê peyma te geş. Belê berêzan em ê berdam li ser gotûbêja xwe digel kekê Hozan lê piştî evê nava birê em ê careka din bi hev re bîn. Belê careka de nestavila bi kekê hozanê dê te gotin yanî piştî ku bijin Rûsya wekê te gurtî bi awayeka germa û germ hatiye bêjin Sûriye di niha de Tirkiye jî dest bi tevgerê kiriye. Ji aliyekî din ve em dibînin ku êrişên grûpên ser bi Qaîde, Bereyê El Nusra ev e li hember bêjin Kurdan zêdetir kiriye. Sedema evê çendê çi ye? Yanî ez bêjim dema ku Rûsya bo germiyê hat gelek dostê Tirkiyê êşandin ji opozisyona Sûrî yanî wek em bêjin Ehrar Şam, Cebhete Nesra, Daiş ewana Rûsya hat ji bo xwe îspat bike, xwe biselimîne pir bi hêz lê da. Lê ema Rûsya bi wê germayê Rûsya bê tedbîr jî nêzîk bû. Yanî em bêjin bi firokeyên xwe nêzîkî sinûrê Tirkiyê demê vê germayî lê da Tirkiyê tehmûl nekir. Tirkiyê dît yanî dostên xwe namînin eger dostê yanî eger em bêjin DAIŞ li Sûriyê nemîne eger Cebhete Nasr nemîne rolê Tirkiyê namîne. Tirkiyê ke çi bike? Tirkiyê bi rêkê wan heye rola xwe. Ji ber wê yekê Tirkiye neçar bû teyarekî Rûsî li erdê xîne. Tirkiye got çi? Got ez teyareyê Rûsî li erdê xînim wê demê NATO wê piştgiriya min bike. Ha ez ê wê demê ez ê mezintir bibim û di Sûriyê de ez ê bibim her tişt. Ema ew jî nebû. NATO va carê bêdeng bû. NATO temaşe dike, temaşe dike NATO zanê. NATO ne wek berê ye. Na îro li hundir Fransa, Parîsê DAIŞ şer dike. DAIŞ jî dostê Tirkiyê ye. Yanî bû nimûne. Ji ber wê yekê NATO wekû berê germ nêzîk nebû. A niha Tirkiye çi dike? Tirkiye dixwaze gaveke din bavêje. Ew gava çi ye? Dibêje em ê Tirkmana biparêzin li çiyayê Tirkmana li nêzîkî Lazîqiyê. Û niha jî piyanek din çêkiriye dibê Kurd li wir hene ew Kurdna ji aliyê Rûsyê ve tên kuştin. Ê baş e ye Tirkiye ye dostê min ye cîranê min tu hoqe ber min ketî ber Kurdê ew ê nêzîkî Lazîqiyê ketî kêlek Tirkmana ew Kurdna zatir xwe yanê bi rastî jî rêzê min heye gelek ji wan xwe Îslam hesab dikin dibê em Îslam in û em Sunne ne û ne Kurd in yanê bi vê rengî. Baş e xaleka din di niha de em dibînin kekê Hozan yanê Tirkiye Xaleka din ku gelek têkestî li ser çend diket ew ji herêma Bakurê Heleb û bêjin Cerablûs e. Boçî yanî di niha de bêjin gelek çavê Tirkiye li ser van du herêman e? Niha ji bo Cerablûsê Tirkiye zaten wê tiştî dike. Niha Tirkiye dibêje em ê Cerablûsê bikin navçeyek heta Ezazê em ê vayê bikin ji xwe re ê Tirkman a. Lê hema hejmara Tirkman a ez bi xwe li wê derê min kar kiriye ez zanim wê derê çi ye. Ez wê navçeyê baş nas dikim. Yanê wa navçeya 50% Kurd e, 25% Turkman e, bes wa navçeya ha navberê Cerablus û Ezazê 5% Kurd e, 25% Turkman e û 15% Ereb e û 10% Çerkez e. Eva wekû rastî. Ji ber wê yekê ge Kurd nîvi bûn we di Turkman di wir de kêm e. Çunke Kurd bi 25 jê pirtir e ji Turkmana. Mafê Tirkiye nîne wê karî bike. Ji ber wê yekê îro hêza demokratî Sûrî heye, hêzên artêşa şoreşgeran heye, xelkê wê navçeyê ne. Ji ber wê yekê ez dibêjim bi ser nakevin. Yani ez bêjim a niha vê gavê Tirkiye dixe bi ser nakeve dixwaze li wir bike û li çiyayê Turkmana û çiyayê Kurda ê ku niha li Laziqiyê dixwaze û derno her du navça bike. Çima? Tirkiye dixwaze yani wa ciyana bixine ser Tirkiye. Ji bo çi? Ji bo Kobaniyê û Efrîn nebe yek. Ji bo Rojavayê Kurdistanê du beş bin. Ji bo Rojavayê Kurdistanê du beş bin. Efrîn cida Kobanê û Cizîrê cuda yanê Rojavayê Kurdistanê heva hedefa Tirkiye. Lê ez bi hêvî me Amerîka wê qebûl neke û Rûsya jî wê qebûl neke. Lê tiştî tê xiyan mixabin Rûsya pê xweş e. Rê Rûsya ew pîlana pê xweş e. Çawa pê xweş e? Dibên pê ez qebûl nakim bes ne weye. Niha Rûsya dixwaze Efrînê bixe ser xwe. Efrîn bikeve ser Laziqiyê. Efrîn di navberê Efrîn û Laziqiyê de Idlib heye. Idlib ji destî Cebhet Nasra ê derxînê. Wê siba vegerîne ev tekîd e. Wê demê Efrîn û navçeyê wek sahil jê re dibêjin Tartûs e, Laziqiye vana hemû bike yek. Eva yanî wekû îdarek zatî bê bes ema ser bi Elewiya bê. Eva fikrê Rûsya ye. Lê ez dibêjim eva wa çoxê yanî nexweş dibe yanî. Belê xaleka din ku bijin cihê balkêş ew e ku em dibînin li van herêman Çekdarên DAIŞ hene lê Tirkiye rêk nayê dan ku bijin êrişê ser wan bête kirin. Di vê navberê de gelo bijin berxwedana YPG û YPJ di çi astekê de ye çawa birêve çin. Di demekê de em dibînin di niha de bi rastî yanî rewşa Sûriya Rojavayê Kurdistan gelek aloz bûye. Her ji destpêkê di dema şoreşa Sûriya me dîtî ku Rûsya piştevaniya Sûriya dikir, Tirkiye li dijî derdikeve. Ji aliyekî din ve Amerîka nav bi nav piştevaniya Kurdan dike, nav bi nav pişta xwe dike Tirkiye yanî tevilheviyekî di vê navberê de heye. Gelo Berxwedana YPG di vê navberê de çi ye? Bi rastî dikarim bêjim ew berxwedana ku YPG û YPJ niha dikin li Rojavayê Kurdistanê di dîroka de ez dibêjim kêm kêm hatibe kirin. Taybet a Kobanê li ber çava ye, a Serêkanî li ber çava ye, a li Cizîrê ber çava ye, her wiha a niha jî li Efrînê. Yanê bi rastî ew hêzên hov Ew hêzên tarîk, ew hêzên yanî bi hîç tiştekî fêm nakin, halî nabin, ew hêzna êriş dikin bi hemû awayekî êriş dikin, mixabin û bi alîkariya Tirkiye û bi alîkariya hinek aliyên din. Ez dibêjim bi rastî ew berxwedaniya niha YPG dike, ew berxwedanî herê bi ser keve. Lê ez dikanim tişkî bêjim ji bo yanî ragihandina kurdî jî ez dikarim bêjim. Yanî dibê ku ragihandina kurdî bi giştî bi bê bi bê berember, bi bê alî, bi bê ew ez dibêjim gerekî alîkariya Efrînê bikin, xizmetê Efrînê bikin. Bila mesela ew ê nakokiyên siyasî berdin, nakokiyên din berdin. Îro her tişt ji bo Efrîn û Kobanê û Til Eran û niha Til Hasil her wiha Şêx Meqsûd ev li metirsiyê de ne. Yani wekû Kobanê Xwedê nexweze eger dubare bibe yani wê demê Kurd wê zirareke mezin bike. Yani îro Efrîn Em hemû kes zanin. Efrîn wekû bihişt e, bihişta Kurdistanê ye. Efrîn pir guneh e ke Efrîn tiştek bi sêrê were ke xwediyê 25 milyon darê zeytûnê ye, xwediyê 10,000 darê henarê ye, ew 10 milyon nêzîkê darê henar û qoxê û tiştî we ye. Yanê Efrîn bi wê rengî ez dikarim bêjim metirsiyek heye. Na tiştê din jî heye. Tiştê girîng li Efrînê ez dikarim bêjim şûnê Marmaronê cîhanî. Yanî goristan û mebedek heye ê marmarûnê cîhanî ê hemû krîstiyana cîhanî li Kelê Semanê ye. Ewa cîheke pîroz e. Ew cîha li Efrînê heye. Efrîn ji bilî wê. Efrîn wa rojê goristanek derket li Efrînê emrê wê temenê wê 2500 sal e. Hemû mesî ew e ew ê xrîstiyana derket tiştê wan. Yanî ez dibêjim Efrîn tişteke girîng e ji bo wê. Eger yanî her bajarê Rojavayê Kurdistan nêzîkî avê, nêzîkî Deryaya Spî Efrîn e. Belê. 35 kîlometr di navberê xwe û avê de heye. Ji ber wê yekê cihê wê stratejîk e, çiya ye. Avê xwe pir e, her tiştê xwe pir e. Ji ber wê yekê niha dixwazin wê dagîr bikin. Yanê ji bo dagîr bikin. Ev jî pîlanê kê ye? Ev em aşkere dibêjin pîlanê cîranê me Tirkiye. Cîranê me Tirkiye naxwaze em bibin dewlet li kêlek cîranê xwe yanî ji bo wê ji ber ku cîranê me ji me hez nake cîranê me me dijminê xwe hesab dike em wan dijmin hesab nakin yanî bi rastî em heta naka Tirkî dijmin hesab nekirî çima em dibêjin li wir 25 milyon Kurdê me hene em dibêjin belki vê hikûmeta hinekî baş bibê belki me em bi hev re bidin bişînin mixabin. Belê berêzan em ê berdewam bin li ser bernama xwe lê piştê ev ê navbirê em ê careka din bi hev re bîn hîn ji gel me de bimînin. Kekê Hozan te li destpêka bernamê ji te behsê giringiya şandina bijin şêwermend û serbazan kir ji aliyê Amerîka bo Rojavayê Kurdistan. Min ev mijare hişt bo xêrê dixwazim ev ê pisyarê bikim dê te gotin di niha de Amerîka 50 şêwermend şandiye bajarê Kobanê. Gelo yanî mirov dikare dibêjit anku texmîn bikit yanî şandina evan şêwermendan bo girtina Cerablûsê bit yan ji bijin Reqayê bit? Bi rastî wekû texmînê min ev 50 şêwermendên leşkerî yên Amerîkî û hêzên hevpeymana ev ji bo ew ê ku li Rojavayê Kurdistanê Tedbîrên baş werin standin di aliyê leşkerî de, di aliyê parastinê de, her wiha ji bo ku destêwerdanên Tirkiyê bi awayekî tewşankî pêk neyên, her wiha ji bo ku Rûsya jî bi rastî sinûrê xwe bizanibe, Rûsya yanî di aliyê serbazî de yanî hewl bide li gel aliyên Kurdî rêkeve. Yanî bo nimûne Rûsya destpêkê hat rê nekeft li gel me. Rûsya li gel YPG ku guh nedin ne YPG ne keçî. Hem ho ji xwe re teremare lê da. Ema va dawiyê piştî ku ew şêwirmend nehatin me dît Rûsya bi dizî xwest li gel YPG rêkeve. No ka em li ku derê xin li ku derê nexin, ka em çi bikin, ka em çi awê bikin. Yanî ji bo wê ez dibêjim hatina ew 50 şêwirmendên leşkerî yên Amerîkî cihê xwe girîng e û ez dibêjim armancên Amerîka niha li Sûriyê ji bo nehiştina hebûna binkeyên terorîstî û bi taybet niha li Reqê yanî Reqê jî dikarim bêjim girîng e ji bo ku ew 50 kesna yanî planê jinavbirina binkeyên terorîstî ne tenha li Rojava li Sûriyê bi giştî yanî me got Reqê, Dêrezor hinek navçeyê din heye ev navçana wê dîrase li ser bikin, xwendinê li ser bikin wê bikaribin van navçeyên ku metirsî tê de heye li ber çav bigirin û bikin armanca xwe ê demê pêş. Belê, Kekê Hozan, ji bilî vê çendê ku bijin eger Amerîka mebest taybet yanî şandina evan şêwermendan bo nêştina terorîstan bin, gelo berovajiya wî çi yanî Amerîka bijin planeka din ya hostanî ne ku bijin bi şandina evan şêwermendan li vê herêmê û bo aramkirina evê herêmê bixwazit ku bijin pêgeha xwe li vê herêmê bijin mokim bikit? Ew jî dibêt, ew jî dibêt. Yani ez dikarim bêjim îro wekû ez nirîna xwe dikarim aşkere bikim îro Amerîka hêzekî mezinê cîhanê ye. Amerîka xwe xwedê hêz xwe cîhan dibînê. Amerîka li her derekê tevleviyê bê Amerîka dixwaze bi destê xwe aram bike. Ew dikarim bêjim heta niha jî bi rastî em spasî Amerîka dikin. Bi rastî ez wekû rojnamevankî Rojavayê Kurdistanê min li dema Kobanê jî min dît rola Amerîka rolekî baş bû, li pêş bû û Amerîka niha jî ez dikarim bêjim li Cizîrê, li navçeyên Cizîrê Amerîka dikanî tiştên baş bike û ez di wê bawerî de me Amerîka wê hîn bikaribê bêhtir pêşkeftinê çêbike û ez bi hêvî me ku Amerîka li gel Rûsya rêkevê bo navçeya Efrînê bi taybet bo parastina wê lê gumana min heye ez ditirsim Rûsya sibe de Bazarê li ser ew ê bike li ser Efrînê yanî li gel Tirkiyeyê bû meseleyê ew xistina teyerê yan hinek tiştin em bêjin Tirkiye tenezulatine Rûsya bike Rûsya wa rê bide ew hêz çekdarên tarîk êrişî Efrînê zêdetir bikin di wir de tiştina bikin ez bi hewarim. Amerîka wê rê nedê û ez dîsa jî hêvîdar im ku Amerîka bikaribe Efrînê jî bike proja xwe bila Rojavayê Kurdistanê nebe bi du beş. Yanî Efrîn bila nebe Rûsya. Çima yê bi Rûsya? Wekû niha em guman dikin Efrîn niha teslîmê Rûsya bûye. Yanî wekû aliyê parastinê, sîstemê parastinê. Belê. Belê li destpêka bernameyê ji min gotê di niha de bêjin gropên ser bi qaîde yanî heta radekî hemî hevgirtîne. Di vê berê de ez dixwazim pisyareka cuda bikim gelo li gor we yanî bi hevgirtina hembereyê Nusre, Ehram û Şam û gropên din ên ser bi qaîde dê hevkêşa siyasiya Sûriya çawa guherînin? Yanî niha em dikarin bêjin ev gelek aliyên nêzîkî Tirkiye ev ê di nav Sûriyê de ew ne çekdar nêzîkî hev bûne û her wiha Tirkiye jî di serî de li gel hinek welatên Rojava xwe nêzîkî hev kirin li hember Rûsya ez dikarim vê jî bêjim. Lê ez dikarim bêjim tiştê herî girîng ew e di hundir Rojavayê Kurdistanê de hêzên demokratîk ên Sûriyî pêş bikevin, ferehtir bibe, çimkî ew hêza şer'î ye ji aliyê Amerîka ve û hêzên hevpeyvan ve hatî destekdan û îmze li ser kirine û çeka jî bi rêkê wan dinirînin. Ez dibêjim wê yekgirtina niha gitê kirin. Wa rojê emîrekî DAIŞ hatibû girtin. Ez bawer dikim di nav Cebhete Nasra li Efrînê kêlek Efrînê hatî girtin. Derket DAIŞ e. Dibê çima hûn wiha dikin? Dibê ji ber ku dibê Tirkiye bi me re gotî hûn ê bibin yek. Li hember YPG, li hember Efrînê dibê ku hûn yek bigirin hetanê ku hûn Efrînê tefrûtûne dikin. Yanî ez dikarim bêjim pîlan heye li ser Efrînê, pîlanek mezin e. Ji ber wê yekê ew yekgirtina wan a hin Tirkiye û hinek dewletên nêzîkî wê û hin em bêjin DAIŞ û Cebhet Nesra û hinek aliyên din Ehrar Şam ez dibêjim metirsîkî dirust dike lê ez dibêjim vir de tiştê ku tê xwestin Ez dibêjim ji bo enekesê bi taybet, enekesê xîlafên xwe, nakokiyên xwe siyasî bide bi cihekê, Efrîn, Til Eran, Til Hasil, her wiha Cereblus, Ezazê van bikin armanca xwe, alîkar bin bi birayê xwe re, nebin alîkar bi neyerên xwe re. Ez dibêjim ji bo tevdemê jî dibêjim Careke din hewl bidin derfetekî li gel hevdew bikin win û enekesê win bikaribin vê tiştê ku metirsiyên heye win dûr bixînin. Yani belkim em bibêjin em bibêjin enekesê ne tişte û enekesê kok ne tişte lê bes enekesê tu bixwazê nexwazê xwe doyî kêlek dijminê te. Tu bixwazê nexwazê xwe doyî kêlek dijminê te. Yani yani ê zirarê te bikî. Yani ji bo wê jî em hewl bidin bila zirarê nekin. Rast e kêlek dijminê min de ye. Rast e enekesê li kêlek Cebhete Nesra de ye. Enekesê niha pîrozbayî li Cebhete Nesra kir ji bo em bêjin wa şûnê dik rizgar kirine wek Idlib. Enekesê bi resmî pîrozbayî kir û pîrozbayî li HPG nake, li YPG nake, li kesî nake. Ji ber wê yekê ez dibêjim tev dem dibê ku Hewl bide enekesê qezenc bike. Yani em nabêjin qenekesê nê nav xwe. Lê ema bila enekesê bisekine yani. Yani zirar negînê me. Belê ez têgehiştim dayê pisyara min ji ber ku me gelek dem ji nemaye eger ji kerema xwe bi kurtî bersivê bidê. Di niha de xaleka din heye ku em dibînin ew jî yanî NATO hev awayê Rûsya dixwaze dibêjin hêzeka mezin li derdorê Behra Spî binece bikin. Gelo mirov dikarit bi vê pêngavê êdî yanî dê te çaverêkirin ku bijin şereka cîhanî ji li vê herêmê bête rojevê? Bi rastî gelek nerîn hene. Yani ev tiştê ku niha dibe li Sûriye ber bi ne dûr e ber bi şerê cîhanî ê sêhemîn biçe. Çima? Ji ber ku îro ew navça Sûriye ez dikarim bêjim gelek bi rastî meriv dikane bêje girîngiya wê sê sal sê sal ew pênc sal berê pênc sal berê pênc sal nîv berê ez min gudarî nirînikî Serok Mam Celal kir bi rastî li ser Sûrê û Rojavayê Kurdistanê gotibû piştî ku çûbû hatibû tibû yanê bi rastî Sûriyê girîngiyeke wî mêjûyî heye girîngîkî wê navçeyî heye stratejîk e dibê ku Kurd Kurdê me li wir Nêzîkî vê meselê bi bi eweke din nêzîk bibin. Ji ber wê yekê gereke pir egadar bin. Yanê xwe nekin nav yekser herd alîkî. Yanê ji bo wê jî îro ez dibînim bi rastî eynî we derket. Yanê îro eger Kurd haş xwe nebin di wê şerî de wê Kurd zirar bikin û ew şerê cîhanê ê ginaha heye yanê amade dibê ez dibêjim Ne dûr e eger tişkî we çêbe lê ortax dibîne di destê Rûsya û Amerîka de. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim li vir li ser me Kurd dibîne em xwe ji meseleyê taîfegerî dûr xînin, em xwe ji holiya dûr xînin. Û dîsa jî bila pêwendiyê me bi Amerîka û Rûsya re jî hebe. Lê hema ez bi nirina xwe dibêjim Amerîka ji me re esastir e ji Rûsya. Belê lê dayê em bi hîvî ne ku bi rastî careka din alên siyasiyên Rojava çav bi peywendiyên xwe bixişînin ji ber ku em dibînin hem li ser astê cîranan bid hem li ser astê navdalatî yanî planên mezin li ser Rojavayê Kurdistanê hene bi tekîd im ku te ji heman hîvî heye kekê Hozan. Lê dayê gelek spas bi berêz Hozan Efrînê rojnamvan ku li stûdyoyê bûye mêvanê me spas bo şirovekariya te ku tu bi me re bûyî. Belê berêzan ev hefteye ji em hatîne dawiya bernama xwe heta hefteyeka din û heta mijareka din Xwedê digel hew da bit her şad û serfiraz û bextewer.